Ji xwe îro em hatin jî ezak li gund jî hebû û keçikeke zarokeke biçûk jî yanî emrê Xwedê kir. Em karibin ji we pirs kin. 20 mal di gund de hene. Ezak wextê di vî gundî de înşallah ev eza dawî bê eza di gund de wextê çê dibin. Şîmeta wê gund jev re çawa ye yan jî bêşa ezayê yan jî weke dayik heta çiqasî hûn xwe ehl ji wî cihê eza ku tê de çê dibê. Weke dayik dewra we çi ye tê de? Xwedê gund alîkariyê pev re dike. Mesela niha kon vedin eza boş bê meseleyê alîkariyê didine hevgundî. Mesela serê malê hevqasî divê bidin yanî ser xwe bêş dikin. Wê dine hev, wê çin ji wan re beled dine bixra diênin û bi xwedê diçine bin kon heta kon hilênin û wekî dî di mal de jî çend roja yanî diçine cem hev gund yanî şîmeta wa heye hej hev dikin. Erê bi xwedê. Ji xwe dema berê de wextê eza çêdibûn digo heta xwediyê malê Televîzyon û ev cil û ev tiştê wilo yanî tiştê hezin ji bo hezinê bi kar tanê. Digo heta çi rojî jî televîzyona xwe diyê mala ku eza lê çêbûyî tefandî bû. Digo carna bavika we nekê heta rihê xwe jî nediqusandin. Yan dayika jî yek fîstan li xwe dikirin çûn binê kon. Gelo di roja me ya îro de berê va tişta va erf û adat Çû bi ku de yanî em dibînin niha li Ezana nema wilo ye. Çima ev tişt hatiye guhertin? Em çi bikin heta car dîn wa tişta vegerênin yanî. Dibêjin dibê însan dimirê diçê bes qîmetiyê jî ser sê roja dimînê. Em çareserî çi ye di nerînê te de? Weke berê divegerî bi xwe dê alem pêş ketiye. Dinya hin hino pêş dikeve nema va tişta dikin. Xwedê kes nema televîzyonê xwe tefînê. Xwedê kes wê heznê nema dikişînê. Na bi Xwedê bi Xwedê cil jî cila her ro xelkî kirasekî li xwe dikê diçê bin kone. Hinek jî. Û yê xwe yê ezayê belkî wilo nakin. Lê wekî dî bi Xwedê xelk wilo nake. Bi Xwedê televîzyona nema tefên, nema heznê dikişînin. Dibêjin bo adî. Ma hindik şehîdê me mesele çêbûne di Sûrî de. Ma wê bê me ji filan şehîdî çêtirên, me ji filan kes çêtirin maniya xeberî. Em jî li pey wa çin, ew li pey me nayên, ev edeteke me em ê wilo dibêjin. Erê bi Xwedê mirin bûye adî. Erê bi Xwedê ma ne bi Xwedê ev em hemû namên ne ebetî. Dinya ji pêxemberê me re nemaye eleyhîsselatu wesselam. Vê cê ji me re mênî. Ê vê ca alem dibêje me em ê rojek û du ne nema xelk hez nadikişînî bûye adî. Erê wela.